Êvaran Kêma firot nêyaran Para ser malparî di demekî tarî Roja pê ewrê ma tîro nehî Gel rabûyê ji bo têkoşîne li ser xwe jiyanê em şiyar bûne Bi şiyar bûne ser hildanê Hin li serê xwe hin li nava Kurd Em ketin dest neyaran Em man li bin dîwaran. Em ketin dest neyaran. Em man li bin dîwaran. Her bijî Dêrik, lêxe. Haydi Dêrik, bevra. Em ketin dest neyaran. Cara li serê çiyan îro her Kurd bûye bûye şêr û şoreşvan. Ji bo aşitî ji bo wekhevî ji bo Kurdistan ji bo azadiya gela. Dara sûr îro Kurd çûr û Kurd çûr bi çûr. Kurd di serî daxe dijî serî raxe çirqilê min naxe şaqa li taxa. Nasnama me ye daxwazê me ye armanc û mece rêbaz nîvanê bin bin. Me rengê me deng me Her bijî her bijî. Em wek gelê Kurd şêzdan di. Cihê me êdî li vir nema. Da em birevin ser sînor û em canê xwe xilas bikin dayê. Vê mudeta we em tu carî ji bîr nakin. Dawî ba. Ji bilî vê şansa serkeftin, şansa azadî, şansa mayînê ji bo me nîne. Û her wiha hinek aliyên ku dixwazin gelê me bi peran bikirin. Bi çend fincan dixwazin gelê me bikirin. Em li vir ji her kesî re dibêjin. Gelê me bi ti carî ne xwe difiroşe û ne jî îrada kesî ser xwe qebûl dike. Wê birçîbûn, tazîbûn, serma, germa wê her tiştî tehemûl bike. Lê bêrûmetiyên ser xwe qebûl nake tu carî. Gelê me wiha fêr bûye. Ji bo vê em bi bawer in. Ji her demê zêdetir em nêzî azadiyê ne. Em gihane azadiya xwe. Lê tê xwestin ku em vê azadiya xwe mezin bikin, renglî bikin û bigihêjin encamê. Ji bo vê baweriya me bi îrada gelê me heye. Baweriya me bi zanebûna gelê me heye. Baweriya me bi rêxistinbûna wî heye. Pişta me bi gelê me saxlem e û em ê her dem xwe bispêrin gelê xwe û li ser vê esasî heya ku em bigihîjin azadî û serkeftinê. Li Bakurê Kurdistanê jî pêvajoya ku dest pê bûye ji bo ku em bikaribin wê pêvajoyê bi ser bixînin, dibên vê derê heya dawî em van destkeftiyên xwe biparêzin.